Belê temaşevan hêja van mijaran ez ê bi her yek ji mêvanê xwe re birêz Newaf Reşîd endamê nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Herêma Kurdistanê her wiha lêkolîner Ehmed Mustafa bi rêya Skypeê wê li gel min be. Hûn her du bi xêr hatin. Birêz Newaf ez ê ji cem te de dest pê bikim. Birêvebirina dewreyên hevbeş îro dest pê kirin derbasî nava xaka Rojavayê Kurdistanê bûn bi taybet hêzên Tirkiyê bi zîrpûşên xwe derbas bûn. Hûn çawa vê yekê şirove dikin? Me ji xwe biryar bû, biryara û rêkeftin bû, îtîfaq bû. Ev îtîfaqa hanê ne ji îro de û te bi rapora xwe de daxuyanî kirin wezîrê Tirkiya roj tehdîd kiribû kîja rojê wê derbas bibe. Ev deveraya tekîd bûye ev yek ji alîkî. Aliyê din jî Tekezkirin tekîd dibe li ser gotina Salih Mislim, gotina Salih Mislim ne xwediyê tu biryare ye, tu agahî jî li cem nînin. Her wextî Tirkiya ji dest Amerîka destpêkê de jî hez dike hinek tewafuqê têxe di alî di her du aliya de balansekê çêke. Ew balansaya ji alîkî Teye de razî dike tu metirsî li ser te tune û tu mişkile tune û tê bimînê di vê qonaxa tê de. Ji ber ew qonaxaya ev qonaxa tê gerekiya Amerîkiya pê heye. Metirsîk heye zîvrandina terorê û DAIŞ'ê di mentiqê de metirsî heye. Ji aliyê dî jî ji Amerîkiya ev tiştirkar dibêje û rêkeftin kiriye û ewa ku xwesteka ku kiriye heta 14 kîlometr û di qonaxa yekem a ji Girê Spî dest pê dike xiste di warê praktîk de û tenfîz dike yanî. Yanî baş e birêz Nawaf daxuyaniyên Salih Mislim û yên PYD'ê di yanî beriya çar rojan gotibû yek serbazê Tirkî derbas nabe, îro jî me dît bi şiweyekî zelal derbas bûn û bi zîrûxweşên xwe. Ew daxuyanî merem jê çi ne bi tenê ji bo benckirina xelkên Rojavayê Kurdistanê ne, mebest jê çi ne? Ê min ez dibêjim mewdû ne mewdûê bençkirinê ye bi qasî bawer dike car carna hinek dibê bawer dike mane dawiya wê ve hat. Dawiya wê hat dawiya wê sê çar roj e ne ne ew dema dirêj e heta xelk wek bi erebî dibêje zakîra xelkê bi qul bê û neyê bîra wan. Bes evaya yek ji tekîdekê ye ne xwediyê teberyarê ne alav in Adat in ji destpêka wê de û her wextî jî Salih Mislim û hemû û kesên li derdora xwe xwe ser xwe qebûl kirina bimînin adat û alav li her derî got gerekî xelk gerekî alaviyê bin ew alav in tu xwediyê biryar ne xwediyê biryarê ne ev bêhtir ez xwendina min jê re A tekez dibe ne xwediyê te biryara ne, ne ew in ê biryara, ew ê tenfîzê bikin, ew ê ku ewamira tenfîz bikin. Baş e. Birêz Ehmed eger tu dengê min dikî, serkirdeyê MSD'ê Azad Berazî îro ragihandibû ji malpereke malpera Bas News ku dewriyên hevbeşên Tirkiyê li herêma Rojavayê Kurdistanê namînin. Çi rastiya vê yekê heye? Û dibêje ew ê ku vekişin cihên xwe navenda operasyona hevbeş ya ku navbera Tirkiye û Amerîka de. Bi rastî heger ku em ket ser vê mijarê bisekinin, em divê hinekî vegerin dîroka vê û çi em bên peyman navberê xwe de çê dibin. Wek me dît di demê dawî de dîsa hate berzimankirin peymana ser bên Îtîfaqa Milî. Îtîfaqa Milî ev ya vedigere 1919 digotin wê Bakurê Sûrî wê ewa Tirk Mûsil têkeve dîsa di hemberî di hembêza dewleta Tirk de ji ber ku va dawiya Osmanî de dema ku Meclisa Mebûsan rûniştin Va peyman derxistin ku va mentiqana di piştî şerê em şerê herba şerê dinyayê ê yekemîn wana em bibêjin xulefa em bi dest xwe xistin bû. Lê îro jî piştî ku Amerîkanan anî wek dibê sefqet li qarnê jê re dibê ku Îsraîl meselen Quds bikin asîmeta em bibên a Îsraîl wê ji hemberî wê jî Tirk jî vegerê vê mîsaqa xwe milî biciwîne. Lê tiştê çêbûn Tirkiyê xwest va dewletê ku xwedan helwest xwedan daxwazîna xwe hebûn meslehetên xwe hebûn di vê wate veran de dixwestin jê derxista yekemîn me dî wek Siûdî pir rengî derxistin piştî kuştina em bibên Xaşiqcî Tirka jî zor ne wek dibên ê aborî anîna ser lê Tirk. Alî Rûsya de careke şid bin çû. Ji ber wê demê îro dixwazin vegerin dî ku Rûsya wê Tirkî bi alî xwe de dixwazin careke din Kurd Rûsan razî bikin li ser hesabê Kurda. Lê wek Kurd jî em dibêj vê muadelê derketine îro tiştek li dest wata nemayê hinekî li alî rejîmê darin hinekî berê xwe didin Amerîkan û xuyayê wek dibê yanî tişt û daxwaz Kurda di vê peymanan de nayê ji ber wê awî biryarê xwe qaçax dernakin nizan kê çi bike heta biryarê di navberê Amerîka û Tirkan de jî neaçixin lê wê pêşerojê heta îcar meslehetê siyasî tê ser erdê çê bibe ku kîjan Baş e birêz Ehmed, ev wekî qonaxa yekem bû, mîkanîzmên bicihkirina hemû xalên qonaxa yekem bi tenê wê li ser dewreyên hevbeş raweste yan tiştên din wê hebin? Belê mamoste. Wek nêrîna min ez dibêm wê îro wê daxwazî xwe pêşî dibêjin wê bi hevdu re dewriyatê xwe eskerî derxin li heremê biçê û li hemremê serê kanî em bibêjin li Girê Spî Lê pêşerojê ku heger karibin Amerîka karibê karê xwe bi civînê û navbera Rûsan û Tirkan xerab bike, wê vegerê wê bibêje ji ber peyman ne açix e. Wê bibê me gotibû wek xurfet emeliyata me wê li Ruha bê, me ji vê bêtir nexwestibû. Lê ku heger orta Tirkî û Rûsa jî bi rengekî baş herê, wê peyman jî bi dawî were, wê yanî ne ne dûr e ku heger heremê Kurdan din jî tevê bibin û Tirkî karibê Bakurê Kurdistanê Rojava karibê dagirker bike. Lê tiştekî din ez dixwazim dibê nêrînek bê bigurîn ji ber îro heger ku em bên Kurdistana em bên Rojava heger bi tevahî bi ser Tirkî de biya wê baş biya lê mixabin wek em dibînin dijmin meselen hinekî dibê hinekî ji dêrî li Efrînê hinek bi ser Şehbayê ketine hinek ketine Hemêza em ketine Hemêza Tirkayê. Îro li şerqê Feratê jî wê îro hinek Kurdê me dîsa dibê 5 kîlometr in hinek dibê 14 kîlometr dîsa kê wî pajê wa deveran jî beş bikin vaya tiştekî yanî tirs lê ser dibe. Baş. Birêz Newaf, carek din ez ê vegerim cem te. Ev sînaryoya ku îro em dibînin li rojhilatê Çemê Feratê, PYD û QSD û YPG hêdî hêdî xwe ji wan deveran vekişandin Biryar e di qonaxên bê de di em bêjin Kobanê û li gorî rêkeftina Amerîkî û Tirkiyê ji wê derê jî xwe vekişin. Ev sînaryo çima li Efrînê jî we nekirin? Niha Efrîn wêran nedibû, xelkê wê derbeder nedibûn. Çima Qesedê ev biryar li Efrînê jî berçav negirt? Mixabin ji xwe heta kîja astê Emrîkiyan di wê demê de ew zext û fişara hanê li ser PYD nekir. PYD bawer nedikir ku Tirkiya okê standiye, erênî standiye ji koma navdewletî ji û ser serê wan Emrîka û heta Rûs û rejîm jî wê çaxê tevlî wê rêkeftinê bûn. Erêbûnek standiye, kariye Tirkiye, Tirka karîbû wan bigihîne astekî bi rastî metirsîk ser sînorê wê heye û ser serê xwe siwar bû. Wexta wê wexta ku wê demê de ku vekişiya wê tiştekî baş ba. Wê tiştekî baş ba ji ber hema heger niyeta wê û rêkeftina wê û biryara wê ya dawî derbaskirin jî ba wê helwesta wê lewaz ba hemberî koma navdewletî û xelkê wê hişt lilesef bi rastî yanî cihê esefê mixabinî hişt ku bimînê bi rastî bê naskirin û Tirkiye wê bimînê berdewam bibê berxwedanê dawiya wê jî vekişiya wextê Yani niha biryara biryara Qesedê standiye fişarek bû ji Amerîka bû. Ne bes fişar e. Helwesta Amerîkiya ye. Jêr dibêje divê tu vekişê divê tu herê hetanî li vê derê bisekine. Ew gotina ku ew dibêjin 5 kîlometr û 10 kîlometr gotina ku Amerîkî û Tirk bigihênê de wê ew gotin bi cî bi cî bibê. Wê ew rêkeftina ku bigihênê de wê ew ê bi cî bi cî bibê. A Mesed û Qesed û PYD û YPG û YPJ ewa edatê tenfîzê ne. Çi tê bixwazin wê bibê. Baş e birêz Newaf hin kes dibêjin waneyek dersek xwe ji Efrînê rakirin. Lewma yanî gihîştin wê qenaetê ku nikarin li hember Tirkiyê rawestin. Lewma wek dibên ev rêkeftin bi cî kirin û ji wan herêman vekişiyan. Yanî dersek xwe ji Efrînê rakirin. Ê min xwezî wilo bê. Hêviya min ez omîda min ew e ku gihiştibin wê astê bes tu carî min ne bawer e. Û ez nikarim jî bawer bikim bi vê eqliya xwe, bi vê hiş û hişmendiya xwe tu carî nagê bi perwerda xwe ya şimûlî û tekalî nikarê tu carî tiştê wiha bike. Heger rast heger rast ders wergirta wê helwesta û yekrêziya kurdî bikira yek ji bo karîba hemberî va qas gefa û karîba dext û fişarekî jî bike ku Efrîn dubare nebe. Ew yek ji miqewimatê sereke ye yekrêziya kurdî ew e a ku ku em karibin dubare nebe. Bes mixabin ez ne bawer im. Xwezî wilo ba bes ez ne bawer im. Baş e birêz Newaf li ser helwêsta rejîma Esed piştî ku ew dewreyên hevbeş hatin birêve çûn li nava xaka Rojavayê Kurdistanê helwêsta xwe derbirand û got ew yek em wek binpêkirin da xuyakirin. Rejîm wê karibe çi bike di wê herêmê de da ku heta ku banga serweriya û yekrêziya xaka Sûriyê dike? Dîtina min rejîm wê nikaribe tiştekî bike û heta anha jî nikare tiştekî bike bes car carna vê helwesta xwe dibêje ji bo hinek bazar pê re bibin. Ji bo bazara pêr bibin, ji bo rojavayî Ferêt bazar pê re bibin, ew xwe hez dike mewdûeyê mewdûeyê bazara ye, tu carî nikare tiştekî bike û ji dema ji destpêkê heta ana Sûriya dabeş kiriye. Sûriya zêdeyî sê desthilat, çar desthilat di Sûriya de hene û nikarîbû tiştekî bike. Wê çawa wextê ku nikarîbû hemberî DAIŞ bisekine, nikarîbû hemberê van çekdarê Nusra û ê di bisekine, wê karibê hemberî dewletek hêza di dua di Hilfê NATO de karibê di wecê wê de bisekine, ev di warê bazarê de ye, dîtina min de yanî. Baş e, birêz Ehmed eger tu dengê min dikî, Yanî heman pirs sînaryoya Efrînê yan jî sînaryoya ku îro me dîtiye li Rojhilata Çemê Feratê weke qonaxa yekem jî cîbicîkirina rêkeftina Emerîkî û Tirkiyê derbarê navçeya Aram de, çima li Efrînê jî wiha tiştek wiha çênebû? Gelo rast e Rûsya nikarî fişarê li ser YPG'ê bikira heta ku ev biryar biryara vekişanê berçav bigirtiba? Bira wek tê xuyanî me me di pêşî de me got wek dibê peymanek di navberê va dewleta de hê Efrîn wek kete nav hiseta Rûsa. Yanî biryara li Efrînê hatî istandin ne wek a îro li Şerqî Ferat tê istandin. Rast e lê niha Rûsya di wê derê de tune birêz Ehmed. Carê bingehên xwe leşkerî li Efrînê hebûn lê piştî ku Tirkiye derbas bû ji Efrînê vekişiya niha jî tu hebûna Rûsya li Efrînê tune ye. Belê. Tiştê li navbera me got ve dewleta de li hev kirin çêbû ku wê xerbê Sûriyê bi tevahî va ku vê hiseta Rûsya mentîqa şerqê Ferat û şerqê Sûriyê eva cî em dibin cî lê betrol hê ewa jî wê bi hiseta Emêrka bê. Îcar di wir de Tirkî jî kîjan dixwazin ev va wek dibê erebî dibê tam kîjan karibe Tirkî li alî xwe bûnê mesela. Tirkî alîkî Rûsan anî Tirk derbasî Efrîn kir ji bo ku eleqeta xwe Rûsan baş bike ji bo yanî em bibin nakokiyakê di nav NATO de çê bike. Amerîka jî îro dî ku Tirkek wek helîfê xwe kevin li alî xwe de dibe wan jî anî Tirkî kaşe em bibin şerqê Ferat kir. Ji ber wê jî wek sînaryo hat tên Amerîka îro li wek dibêje biryareke açix nede heta va em bê peymana dawî hatî ser peymanek ne açix e. Lê li pêşerojê wek me got ku navberê Tirka û û Amerîkanan bi vî rengî herê wê biryar bi ser bibe wek Tirk dixwazin. Lê heger nakokî wek dibê tiştine li ser erdê ji werin guhertin wê Amerîka bibêje wek îtîfaqiyata me bi rengekî din e karin bi rengekî din jî xwe yanî wê îtîfaqê winin sêr. Lê îro wek em dixwazin tiştê li ser Kurda çi tê sekinandin û te av dinî pirsek ji birayê me pirs dikir ser rejîmê. Rejîm wek birayê me anî xuyakirin yanî rejîm bi rastî nikare tiştekî bike ji ber biryara Sûrî biryareke Rûsî ye bi îmtiyaz wek Baş e birêz Ehmed yanî rejîm li ser deverên hejmûna yan jî nifûza Îranî, Rûsî, beşek ji Tirkî yanî li ser Efrînê heta niha bêdeng e. Çima li ser herêmên Qesedê di bin destê Qesedê de rij de yanî çima helwêsta xwe her car dibêje em ê wan herêman vegerînin û em ê vegerînin nava xaka Sûriyê? Belê. Mamoste va wek tê dibê em dibê wek dibê ewan yanî propaganda ew gotinek rêgihandiye ne gotinek waqî. Ji ber peyman di hembera Tirkî û hembera ew rejîma Sûrî de 1990 de peymana Edanê û ji heqê Tirkayê derbas bibe heta. Wek dibê mesafeta 15 kîlometr karibê derbasî herêmê Sûrî. Tirkî jî îro li ser bingehê wa wa peymanê di hemberê wan û Sûrî de jê re dibê ti heqê te tune ti me nika ji ber ku peyman di orta me de hê îro evana Qesedê dibê eva beşeke ji PKK ye evna em dibînin terorê dane ji ber wî hawî jî ji heqê me em derbas bibin. Ber Sûrî tiştê ku dibêjê wek dibêj îstîhlak li îlamî tê wekî din cih bîtir tiştekî nayê a din jî heger bi rastî hêzê xwe jî tune ne ji ber ku Rûsî birî biryara Rûsî bi tevayî di dest em zan dest Rûsa dê di dest wek te got Îran wê di demê pêşerojê belkî Îran jî wê ji vê muadelê derxin dimîne Rûsya û dimîne Amerîka û belkî di demên dirêj de Tirkî jê derxin de îcar kê bi çi rengî sînaryohatê ve li şerqê çêdibin Dimînê kîjan kîjan siva seryana kîjan karibin xwe bi ci bînin. A di vir de mer karê wek dibê yanî bangeheke li Kurda bike Kurd di vir de bilivin karibin xwe bikin xwedan biryar karibin bibin cuzek ji muadelê nebibin dûm wek dibêjê ji vê qederê tiştê ku têne serê me çi kê werê serê me em wek nêrîn em wekî xelkên xerîb lê dinêrin em dibêjin çi em nalivin mixabin Yanî beşên min siyasî çi enekesê dibê çi em vê tevdem dibê îro di vê demê de yanî wek dibê pir girîng e ku livek çê bibê heger mesen ji pêşmerga derxin derbas bikin heger va heremê mayî hinekî jê biparêzin ji ber sînaryo Efrîn dîsa em dibên ne xerîb e wek sînaryo li Efrîn çê bibê û va em bibên zor û zilmê tê ser kesê me Efrîn îro li ser şerqê Firat jî çê bibe. Baş e. Îro daxwazî tê Belê. Baş e. Ez ê carek din vekerim cem te. Birêz Newaf, Desteya Erkana Emrîkî duh ragandibû ku pêwîstiya Amerîka bi 60,000 şervanên xwecehî ji hêzên xwecehî heye da ku herêma aram biparêzin. Ew hêz wê kî bin? Kîjan hêz wê di kîjan alî wê di wê hêzê de beşdar bikin? Wala ji xwe ev tiştê ku tê gotin li gor şert û mercê devera aram gerek xelkê deverê bin. Ew yek şert û mercê deverê aram e ji xelkê deverê bin, ji hemû pêkhatiyê wê bin di qonaxa demkî de karibin hêdî hêdî hetanî bigihin asta qonaxa hilbijartinê û her yek cihê xwe tê de bibînê. Wê helbet xelkê vê deverê bin. Ew xelkê vê deverê ew ê ku wê ew ê ku razîbûna û razimendiya hemû beşa hemû terefa li ser wa hebe. Wê ew ê ku dibêjin wê nabe ku Tirk nerazî bin ya Emrîkî nerazî bin. Hetanî tenha pirsek kir ji berêz Ehmed heta rejîm bi xwe Di tewafuqekî de, di îtarê tewafuqata derbas dibe. Heta hetanî anha Qamişlo ji ber hebûna firokxana Navdewletî. Navdewletî ji ber hebûna Murabba el Emnî rejîmê anha ne devera aram de. Mana xwe tewafuqek tewafuqek heye. Ev tewafuqaya di vê hala herê de Wê hemû etraf tê de beşdar bibin û wê hemû jî tê de razî bibin. Ev hêza ha, ev qeweta hanê helbet Baş e birêz Newaf, te behsa kesên ku tê de beşdar divê ji herêmê bin. Yanî pêşmergeyên roj ji 2012 an li vir rahênan û meşqa xwe dibînin. Hemû xelkên deverê ne. Ji Dêrikê biger heta Efrînê û hêviya wan ku vegerin Rojavayê Kurdistanê. Rola pêşmergeyên roj di nava wan hêzên ku Amerîka behsê dike wê çawa be? Me ji xwe em her wextî jî û bi Amerîka şerna me ya dema vê dawiyê jî eynî ev di vî warî de baş guftogo kiribû û pêşmergeyên roj ne kesin biyanî ne, ne kesê xerîb in. Kurê vê xelkê ne, ê vê deverê ne. Helbet ew beşek ji wan beşê ku sibînê karibê berevaniyê di ber vê deverê de bike û xelkê xwe biparêzê karibê ê ku bêhtir jî koma navdewletî ê ku razî ne, razemendiya wan li ser wan heye, metirsî tune. Hêviyê me ew in ji xwe em karibin wan bikin yek ji wî beşê sereke di wê deverê de ku helbet wê beşek evana kurê Baş e birêz Newaf yanî em tiştekî bêjin YPG jî ew jî kurên herêmê ne. Serkirde tevî ku beşek mezin ji wan PKK ne, bêjin ji başûr hatine, ji rojhilat hatine, ji bakur hatine lê wekû qaîde hemû xelkê deverê ne. Rola wan Yên ku em bêjin eger heye ku rola xwe di wê derê de bilîzin bi naveke din wekû asayîş, wekû hêzên xwecihî. Wek dîtina min ez bêjim ji xwe wê xwedî rol bin bes ne wê bi cil û berg û hiş û ramanê YPG û YPJ bin. Ev ê kurê vê deverê wê bi şêweyekî bi şêwe ji xwe kurê vê deverê ne wê derbas bibin wê bibin beşek ji vê xelkê hanê bes divê dûrî helwesta Pkk bin dûrî helwesta YPG û YPJ. Baş. Birêz Ehmed, eger heye ku grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin, tevî ku ji dema ku behsa herêma aram tê kirin, wan xwe amade kiriye ku dibêjin em ê rola xwe di wê derê de bilîzin, bi taybet yanî hin grûp hene şerqî em bêjin hemû xelkê Dêrazorê ne, beşek mezin heye ji xelkê Reqayê û Tabqayê û li wan deveran Cezîra Rojavayê Kurdistanê ne, eger heye ku ew grûp Yên ku Tirkiye piştevaniya wan dike rola xwe di wê derê de bilîzin. Belê bira. A yekê bes ez ê bigurîm ser pêşmerga ez ê bibêjim. Ême ez dibînim ku heger bi rastî yanî ciyê te di bin qonaxa siyasî de tune bê, di leşkerî de tikê têkevî bin xizmetê bercewendî xelkên din. Wek îro tiştên Rojava çêdibin ji ber ku ti projeyên siyasî li cem Kurda tune. Pêşmergê Rojava jî heger ez bêm ku ti biryarê siyasî Birêz zelal Ehmed çawa tune bin, projeya tişt siyasî cem Kurdan tune? Yanî hemû aliyan çawa yanî ez dixwazim tu ji vê ji me re zelal bikî. Belê. Wek em dibên yanî îro li ser Qesedê tê û ser meşrûa wan ve dibê konfederasiyona şerqê em bibên wek Rojhilata Navîn tiştê tiştine dixwazin tiştine nê açix in tiştine nê zelal in. Ê di dua mesela em bibên li ENKSê jî îro li ser erdê xuya nakin. Yanî îro hêzê xwe li ser erdê tune ne. Te ji ber vî awî jî îro kesek nizanê vana gî çi ji wela ji Kurda re dixwazin. Alîkî bi Amerîka re didin distînin, bi alîkî bi Tirka re didin distînin, alîkî bi rejîma Sûrî re, alîkî Îran di meselê de. Ji ber wî hawî yanî zelalî tê tune. Bi gor nêrîna min ez dibêm wek dibên Pêşmergê Rojava dawî tên yanî belkî desthilatiya ke Kurdistana Iraqê ji ser hê. Eger ez dibêm ku zelaliyak di va tiştê di navbera Amerîka û Tirka de çê nebe Birêz Ehmed, wê grûpên çekdar, ez dixwazim pirsa min ew bû, grûpên çekdar eger heye ku li wê derê beşdar bibin? Belê. Na wê derbas bin kesên ji wê deverê hene ê ji alî wek birayê me anî ziman kesê ê zarokê wê mentiqê kesên ereb wê ji wê li heremê Efrînê bin ji Idlibê wê derbasî wê hereman bikin. Baş e. Yani ne dûr e. Birêz birêz Newaf ez dixwazim bersiva birêz Ehmed bi tu bersiva birêz Ehmed bidî. Dibêje Kurd taban ew hemû behsa hemûya dike. Tu jî wek ku endamekî ENKS'ê, nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê dibêje projeya siyasî li cem Kurdan tune ye. Tu çawa bersiva didî? Min ez ji xwe rêza min ji bo mamoste Ehmed bes ez pê re muxtelif im ji xwe projeya siyasî heye û projeya siyasî jî yek ji wan projeyê siyasî a ku îro roj Encûmena Niştîmanî Kurdî Hevbeş e ser mêza koma navdewletî her wextî guhdarî li wê dibe. Mewdû ne mewdûê yek li ser erdê bê yan ne li ser erdê bê. Jê sehsanîtir tune bû ê ku ji xwe li ser erdê îro roj ew in ê ku bê proje. Jê hesanîtir tune bû Encûmena Niştîmanî Kurdî ku xwe li ser erdê bike çekdar û wê çaxê çekê ji Tirkiya bistîne ya ji Erebistanê bistîne ya ji dewletên dî bistîne. Da ku ecindeyan bi cî bicî bike. Û ecindê xelkê bi cî bîne. A ku destpêkê Encûmena Niştîmanî Kurdî, Tevgera Siyasî Kurdî helwesta wê aştiyane bû, destpêkê jî dest pê kir ser mêza koma navdewletî û helwesta wê îro roj cî bi cî dibe, çareser her wextî li ser mêzê çareser dibe ne li ser erdê û tivingê çareser dibe. Encûmena Niştîmanî Kurdî xwedî proje ye, xwedî meşrû e. Meşrûê wê jî wê hêviyê me ew in bi cî bi cî bibe di qonaxa tê de. Şerîkê guhertina pêşeroja Sûriyeyê û pêşeroja Baş e birêz Nawaf, behsa rêveberiyeke nû li rojhilata Çemê Feratê tê kirin. Hûn wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurdî rola we ya siyasî di wê rêveberiya ku nû tê behskirin wê çawa be? Ema ji xwe dibin siya şert û mercê devera aram. Devera aram yek şert û mercê wê xelkê ku çol bûne, xelkê eware bûne, penaber bûne ji vê deverê bizîvirin devera xwe. Li gorî hijmartina me, li gorî îhsaiya li cem me derdorî 700 hezar kes Kurdê Rojavayê Kurdistanê li Tirkiya û li Başûr niştecî bûne. Evana ku bizîvirin devera xwe. Wê ew bin, ev xelkê me bin wê xesibî ê ku xwedî rol bin, xwedî bandor bin, ê ku derbasî rêveberiyê bibin, ê ku derbasî esayîşa bibin. Ev in wek Encûmena Niştîmanî Kurdî jî û heger çekdarî jî tê de hebe û ew Encûmena Niştîmanî Kurdî nûneratiya siyasî ji beşek eskerî dike, ewa ku zarwê Vê xelkê me nin ê ku sibî erkê wa ye bijî virin ser devera xwe Yanî bi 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 ragihandina herêma aram yan jî heker hate damezrandin ew kurdên ku tu behsê dikî 700 hezar kurd li Tirkiyê û li herêma Kurdistanê û beşek mezin li Ewropayê jî ew ê dikaribin vegerin bê hêmenî û bê ku dext û fişar û ev leşkeriya neçar e û ev tiştên ku bê ku ev tişt rêgir li pîşa wan bin ew ê karibin vegerin. Mana xwe ji xwe yek şert û merc jê wêna çekdar nemînin. Belê. Evê xelkê me yê derkete di bin gef û tehdîda fişara çekdara derkevine. Wextê çekdar nemînin ev xelkana aramî çêbê wê bizîvirin ser devera xwe. Wextê bizîvirin ser devera xwe wê hinekî pêdiviyê jiyanê tewfîr bin. Ev dewletê ku xwe bikin berpirs û serpereştiya devera aram bikin wê wê pêdiviyê jiyanê çêkin wê dergehê ku girtîne Baş e birêz Newaf yanî pirsa dawî ew e metirsiya guhertina demografiya herêmê wê tune be. Tevî ku gelek behsê dikin dibêjin em ê milyonekê du milyon yên penaberên Sûriyê di wê derê de bicî bikin. Ême ji xwe em dibêjin wextê xelkê me bizî virê, xelkê me bizî virê wê metirsî tune bê. Heger xelkê me nezî virin ji xwe heger dever vale bimînê helbet wê hinek bîn têkevnê de. Ji ber vê yekê ême em dibêjin gerek zûtirîn wext devera aram çêbê çekdar nemîn xelkê me bizî virê ser erda xwe milk û emlakê xwe û çaxê kesî dî biyanî neyê di kêleka wan de re nerûnê. Ne ev yek. A dua wek şert û merc û rêkeftin navbera me û opozîsyonê de ew guhertina berê ew mistewtenatê berê çêbûne her yekî bizî virê devera xwe û cihê xwe û cihê xwe yê berê ku jê derketiye. Baş e birêz Ehmed pirsa min ya dawiyê ew e derbarê guhertina demografiya herêmê ye. Gelo eger heye ku guhertinek çêbibe yan jî wek ku birêz Newaf gotiye ku heger Kurd li ser xaka xwe bimînin tu guhertin çênabe? Belê mamoste bi rastî yanî wek ez dixwazim wek birayê min Newaf dibê cîrêz û hurmetê lê heger ti belgeh di desta hebin heger çi tiştek di orta mes Kurdê me em bên ene kesê ku tiştek dest wan de hebe em nizanim ku tiştek çêbûbe. Lê heger tê xuyakirin wek tiştê li Efrîn çêbûyî Em dibînin îro belkî di wê wextê de Kurda jî dixwest xwe ji opozîsyonê didan. Opozîsyonê piştî wê Kurd danîn aliyekî. Îro li Efrînê gelek tiştê xerab têne serê Kurda. Ez dibêm heger Kurd îro êzê xwe eskerî li ser erdê ku xwe neynin ser erdê wê siyasî yan jî hinekî tê de xerabî û wê tiştê wek li Efrînê were serê şerqê em bên şerqê Feratê jî. Lê îro daxwazî ye em dibên bila Kurd Yanî hinekî lihevkirin hebe, hinekî pêşmergê Rojava bilivin ji cî xwe werin, têkevin heremê xwe, têkevin bajarê xwe. Mana birêz yanî birêz Newafî jî dibêje em wekû ENKSê em kar li ser wê yekê dikin. Em kar li ser wê yekê dikin ku pêşmergeyên Roj derbas bibin, hêzên xwecihî ji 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 wek dibêjin pêkhateyên deverê bin, tu kesî xerîb neyê beşdar neke. Bel, cî rêz û hurmetê ne wek karê ENKSê dikê tiştê em dixwazin wek îro, îro alem gî dibê wek dibê bi erebî dibê sîbaq muezzem e. De heger kî karibe xwe pêgînê, heger kî karibe cî xwe bigirê, heger kî karibe xwe li vê muadeleyê firt bik, ewa karê sibe de çinekî jê re tiştên siyasî bi dest kevin. De eger dem derbas bê di dom di navbera peymanan û guftuguan wê wext derbas bê wê tiştê wek Efrîn wane serê me. Baş e. Tevî ku min got pirsa dawiyê lê birêz Newaf dixwaze bersiva te. Spas bo mamoste Ehmed. Ê min bes ez hez dikim bibêjim heger dever devera aram bê şert û mercê devera aram hen. Ev yek. A duwem çişt mewzuê ku Efrîn Efrîn hinek gunhê me en kes e. Encûmenê Niştîmanî Kurdî Xelkê deverê jî hebû. Xelkê deverê em anha bizîvirin wê wextê wê demê xelkê me amade nebû bi delaleta PYD, bi delaleta pkk teamil kir bi wa xelka re. Heger xelkê me biçûwa û xort û gêncê me biçûwana ji bedêla ku hemûa çol kir biçûwana bigotana em amade ne belkî evê ku îro roj çekdarê ku îro roj li Efrînê bi kar anîne belkî kêmtir bana belkî nebana wê baştir ba. Ji ber vê yekê ême em dibêjin heger devera aram bê ême em bizîvirin. û em bibêjin em amade ne, zaroyê me amade ne, em amade ne parastina devera xwe bikin, rêveberiya devera xwe bikin bi hemû şêweyî. Spas. Gelek spas ji bo her du mêvanên min, Birêz Newaf Reşîd, endamê Nûneratiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê, her wiha lêkolîner Ehmed Mistefa bi rêya Skypeê hûn tu li gel min bû. Gelek spas ji bo we her du.